Roja sêşemê tîmên endezariyên hêzên Ewlekariya Hindirîn yên Bakur û Rojhilatê Sûriyayê. Li navbera Serêkaniya Rojava û Tiltemirê sehrîceke avê ya bombebarkirî bêbandor kirin. Li gorî hêzên Ewlekariya Hindirîn nêzîkî 500 kîlo teqemenî di hundirê sehrîcê hatû bû amadekirin diriya telefonê re bêteqandin. Li gorî go berdevkê hêzên Ewlekariya Hindirîn Elî Elhesen ji dengê Amerîka re daxuyan di 5 maha Temûza vê salê de piştî go agahî derbarê sehrîceke bombebarkirî gihîştin hêzên wan, hêza wan kemîna xwe veda. Li gorî hêzên Ewlekariya Hindirîn ev demeke vê sehrîcê tişopînin da ku hucreyên veşartî yên li dû vê sehrîcê û teqînên bajarê Hesekê nas bikin. Di encam de sehrîca bombebarkirî û komên Daişê yên 8 teqînin li Hesekê pêk anî bûn ketin kemîna hêzên Ewlekariya Hindirîn de. نعم نستطيع أن نقول أنه كمين محكم. أم دكارين بيجين كو أف كمينة كنترول كيري بو جعالي هزين ما و أولا كاريا جشتي با بو كنترول كيرنا مزن ترين هولدانا تقاندن لسره كانية. هلبت او گريداي تقينين كو در ريا موتورسيكلتان لباجار حسكي بيك هاتن. أم جوارا راد گهين كو در روجين بيدا أم هرگلين وشارتي ين لپشت وان تقينين باجار حسكي بون أشكرا بكين. لالي أكيدن. Roja çarşemê saet 11 sibehê li bajarê Tirbespiyê, tirimpêleke bombebarkirî ya go li ber navenda postê ya bajêr sekilî bû teqiya. Li gorî agahiyên destpêkê, 3 zarokan jiyana xweş destan. Hêjaya bibîrxistinê ya go, di heyama kêmî mehekê de 8 teqîn li bajarê Hesekê pêk hatin û rojane bûyerên teqînê li herêmê navbera Şeddadê û dêra Zeropêk tên. Her wisa teqînek li bajarê Qamişloyê pêk hat û teqînek li bajarê Tirbespiyê. Hêjaya gotinê ya go, Pentagonê ameje bi vê yekê kurbu go Daişê li Sûriye û Iraqê careke din xwe bihêz kiriye. Hêjaya balkîşandinê ye go ev teqîn pêk tên di dema go Tirkî gefan dixwe derbasî herêma Bakurê Sûriyayê bibe. Li gorî agahiyên pir taybet go hêzên Ewlekariya Hindirîn diriya kontrolkirina vê erebe teqemeniyê de komên veşartî yên Daişê go 8 teqîn li bajarê Hesekê jî pêk anî bûn diriya kontrolkirin û şopandinê de ew jî هاتنه گرتن. زانا عمر دنگ امریکا سریکانیه.